Merhaba ji we re, êvara we xêr, hûn çawa ne, hûn rehet in? Ez gelek silava li we dikim. Ji vê dekê heya Iraqê zaroka Gişare li Xelîl re, ji mala Emer re, Emra re, mevê xwe Gişare. Ez silava li we dikim. Ez ê we silankê dua bêjim bo xatirê xatira, bo xatirê hazira ez ê we silankê dua bêjim, xwe lê gudarî bikin. Gelî merva di zemanekî de hebû. Cêd got Heme dayê mîrê Hoska li bajarê Hoska bû. Baranekê dayê li bajarê Hoska reşekek baran hatî xortê Hoska ji xwe re bi gogê dîtin. Wê çaxê tu bi tune bûn ji xwe re bi gogê dîtin. Ew jî beşa nav xorta dilî bi ca nav wan xorta ji xwe re wê bi gogê bilîze raşt kaşê hevalê xwe û dibê li gogê xist. Emen bê lak û ew di wişa digo kaşo. Gogayê firiya çû li bigê layê pîrekê ke ne îsa layê pîrê min jî ev şeş mehî layê pîrê min jî. Ava 27 serba cemê layê pîrê çû. Pîrê jî hundirê koza xwe derket ne babe ne birayê ew lawkê ew tenê yî. Pîrê jî ke hat ji Mihemed re got law te wilo tu paye bûyê, tu wilo tu egala xwe xwar dikê, tu wilo gelkî ser xwe li çûyê, ma law te tu Fatima Salih Axa nanî heya tu wilo xwe paye dikê. Wadeyek wilo ji pîrê ji Mihemed re got û tu nuqte xwî berde dilê pîr Mihemedê. Ê got pîrê hev law rabû Xwedê me dilê mû der. Av te çavê lê weke law çavê xwe bike dilê wî êşiyabû. Bû êvar, Mihemed rast xencera xwe berê xwe da koza pîrê. Êş bi hed û gijê pîrê girt got pîrê got ha got tu ji min re bêje bê Fatima Salih Axa kîjan welatî kîjan mileketî. Ê law got kezeba min bû lawkê min bû ez aciz bûm min roj te got got pîrê çare nabe ya tê bêjî ya te bijî bikujî. Ê welayê min Salih Axa ne windayî. Aw bi qiblet da kev deşa rawandû dê li piyê cadê tikê ko nakutayî. Tu ji kêr bêjî bê ka konê Salih Axa wê xet girê te bike. Sibê Mihemed rabû ser xwe bê ca xwe bê bavê xwe bê eşîra xwe bedlê çekê xwe li xwe kir û Mihemed meşiya eba xwe li xwe kir û çû. Qonaxek hilanî yek danî Mihemed got lawo ez bi van çeka herim got nanê min derkê tune yî. Giya şivanekî, Merheba şivano got hele, got tu nayê ez çeka xwe bikarim. Ê çekê şivan taban qetiyayî ne bedlê Mihemed nuhê eba wî nuhê got kêfa te yî. Bedlê xwe da çeka şivên û çekê şivê li xwe kir. Mihemed hebkî di wê çû law got min negot tu şivanê kê yî û ka tu kî de kê yî. Got de Xwedê va şivan li pêşiya min hene. Giya şivanekî di merheba bira got got ahla wesahlan got nanê cem te heye tune got saya Xwedê û Salih Axa ji mir sax be nan çilo cem min tune yî. Wada got Salih Axa ji mir sax be got ma ji wî ji wî pêv kes heye. Tê nanê xwe xwar got la kanê konê Salih Axa got ha ew konê spî konê Salih Axa. Lê Mihemed beriya xwe da konê spî meşiya bi rê di aqilê xwe fikirî di Mihemed ji mal mezina yî got ana ez vê varê herim. Oda Salih Axa bin konî gelek sêwiyê wek min feqîrê wek min bin kon hene. Berê xwe da konekî sêstûn yekî extiyar gun ê extiyar bala xwe dayî xortekî wê tê meşa wî û tim têrayî a mezinayî hema libsî wî çekî wê feqîrayî. Selam aleykum got aleykum selam apo tu mêvan naxwînî gola mêvan mêvanê Xwedê kerem ke. Tê nanê xwe şîva xwe xwar. Got te xêr e xortê delal got Xwedê apo. Ez lehmkê feqîrê, belengazê, tiştek di halê min tune, sêwiyê min hene, zarokê min hene, ez xwe şixul dikim. Ê got law em îşev her oda Salih Axa. Ez tev namazî dikim, ez tev qehweçî dikim, ez tev şivanî dikim. Got Xwedê apo hema çi be ez ê ji xwe re bikim. Ew derdê wî ji xwe re Fatimê bîne. Berê xwe da oda Salih Axa. Berê xwe da oda Salih Axa. Selamu aleykum, aleykum selam. Zemanê berê heta roja îro gelî merva gelî ehla zilamêk perî tune bi qîmet cê tune yî û zilamêk mervî û eşîrayê tune bi jî qîmet cê tune yî. Hinga silava Mihemed vegeran hinga venegeran ji qudra Xwedê re êg Mihemed bedê xwe dayî û eba xwe dayî ew şivanê Salih Axa yî. Lawik pestî nimalê li xwe dinere û li bedlê xwe dinere û li sîga xwe dinere û li eba xwe dinere dibê wa ma ez û pez Hat odê pez mexir kir berê xwe da odê go axa go hat go ha go ez nemadirim ber pez go çima layê min go qewlê min hat ez nemadirim ber pez. Ê law go îro çapên ro te ji min gotiba min ji xwe şivanek bigirta go îro çapên ro ser qewlê min ketî. Ma ez û barê Mihemed go wa axa go ha go hak destê te şivanê te nabê qewlî nuh bi û destê te jê dibi min şivanekî nuh şeranî. Law go şere ne xerîb e go axa wella xerîb e. Kuro got çend derba min jê gotî xerîba negirin got çima axa? Got xerîb. Hile tepekên me bikin, ya yê pezê me bidizên, ya yê tivingê me bidizên, ya yê perê me bibin, ya yê qîzî me birevîn, hile wê tişkî me bikin. Got axa, hek vî lawkî perê te bide, ez ê perê xwe bide. Tivinga te bide, tivinga xwe bide. Qîza kê revan ez kefîl, hema çi kir ez kefîlî. Ê got tu dibi kefîl, bera sibê pezê xwe rak. Divê dar û cunuh û kulav û kulav û gore teslîmê Mihemed kir mala bavê Mihemed Şewdî divê mere meha buharî pez ber xotekî bi tirkî ji bo pez bigerîn. Divê Mihemed li xwe kir berê xwe da guhara pez mala bavê Mihemed Şewdî ji bîna kemêrê pez bîna devê pez guhara pez bîna ne xewa wî tê û ne zana kurk û ebad rakin. Zemanê berê di şivan hebû du şivan jî pê re bû. Sibê duşman hat va kirê kuro wira pezê xwe rakin, rabû ser xwe nizan va pez kir. Dora xwe nerî, got navê te çi yî? Got navê min Mihemed, got ma ê te çi yî? Got navê min Elî yî. Ê Elî got wela ez şivanê me xerîb bê. Ez ê çend roja bedirayî ba pez kim heyanî riya xwe bibînim. Dibê Elî ba pez kir rok di do di siye çar, êca mesela şivan û duşivan çi yî? Şivan bi perayî û duşivan jî kê bi nan û zikî yî. Ê Elî got ra man gelacayî bikim, bira vî şivanî ber pezerxê mala min xerab bû. Ew bi heq û ez belaş im. Dibê hat. Berê xwe da mala Salih Axa ku gelacayî bike, ê me em dibê xurcik ew dibê heban. Heban anê dagirtinê kesek tune bigînî şivê. Bala xwe daye dişivan kê wan wir dihat. Elî got ha got zû vî nanî bigîn şivê. Dibê Elî hêdî raşt heban anê Û berê xwe da şivê. Hemed got ev çi yî? Got nanê. Kuro got rojê parîkê ey dikiçik te re. Wey gidî. Got qey xocayê Xizir te ji min şandî. Wira got got pez digihîşte birakê te. Îşê te ji pez tune yî. Sibakê hêdî cêrê rawza xwe navê cêriyê çî navê cêrê Narîmanê. Got wa xatûn got ha gozran her bêriyê ê got xwira ta xêrê bi rahî de'ya şîrka û hêdî cêriyê berê xwe da bêriyê. Berê xwe da bêyê çavê Mihemed çav bejî baya cêriyê ket bavo bi cêrî çiqa minasib e. Di fikra wî de got bi xwedêya vaya Fatimê. Hingî li cêriyê nerî parî di do xwar rabû ser xwe ê dû şivan kete di zik li xwe kir berkul kadî got basil. Wetî min tija xwe çavê xwe rakira min xeleja vî şivanî bikiraya emrê mû bavê min çi bixwe ne wilo hî nexwarî. Cêriyê got kuro pez bid berî hêdî Mihemed pez da bêyî. Berx çû Mihemed vegeran. Kavir dirê Mihemed vedigerînê. Beran ba didê Mihemed vedigerînê. Êş tewr dirê Mihemed vedigerînê. Di fikira ki Mihemedê hema wê giştikî bidoşê. Hemed xwîdan da. Kum û kole da vê, çarix û gora avê, kura jî piyê xwe avêt mala bavê Mihemed şewitî ma tena kirêt. Çavê cêrê çavencî bala Mihemed kerd. Hiş û axir û sewda serê cêrê nema. Çira şêr li elbê yê? Çaxê şîrê li erdê hingî li Hemed dinave. Ji bedela deh ya şîrka di do anî û hat malê. Ro di do di siya çar wezîfa Fatimê li malê çi ye? Wezîfa Fatimê çawîşa ser meşka ye. Kecê cêriyê goha, kecê go ka şîrê te? Go he. Ez wê çolê radikevê û bedê kîst bidir. Ez wê xar û kaba lîzê yê bedê kîst bidir. Ez wê çolê mexel dike ped naçêrî û bedê kîst bidir. Go xatûn goha. Ku ji Ebda tê veşartin û ji Xwedê ji Xwedê nayê veşartin. Şivanek herî ber pezê bavê te. Tu eşîra mama bihelînê, tu xortekî wek wî bede bila tu tê nabîne ha. Go min zanîbû çavê te çavê tola zanê. Îro çend roj şîr nayê li malê. Îca sibê ez ê herim bêriyê. Îca gelî hevala wê sibê xatûn her bêriyê. Gelî camêra dilê bidê bidî wê rojê lê xizir beşera sibê Ro derket ji mala Xwedê xatûn rabû ji micala xewê Hêdî hêdî bi resasê gavê meşa kidigê berê xwe da alîkî malê Mifte derxê ji ber qolanê sebetê lê dixilibê xwe ca sindoqa hederomê. Ema bedligî li xwe digê evaya li min tê nawele îro êdi li min tê Ema xadûnê xwe gi şorvana xweşa berê xwe dayê malê. Bandikî cêriyê Narîmanê Ra'iya şika di devletê berê xwe bidin bêyê Ema xadûn cêriyê bi derbendê Ezazê bi dûrê Qamçînî bi matêrê Mêrdînê bi elbê Kemêrî No digo dikulkê Kîkanê bi lavizqê Helebê bi çuxê Milanê yawaş yawaş sala sala berê xwe danê bêriyê. Ama bîna od û umberê darê darçînê kendêka qurnifirka 33 dermanê isara ji bejn û bala wê têxê. Xadûnê cêrê berê xwe danî bêrê lê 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 lê. Ama gelî hevala gelî ordaşa xadûn cêrê berê xwe danî bêrê. De dey nekin bera dengê min bê we ez ê wer bidim wesfê wê horiyê wê xatûnê wê keçikê. Subhanallah ji Xwedê nala qadordekekê bi meşê gîro li ser qeşemê. De na wele nala baş bazirganê salê xumîn û nalî ji bejn û bala wê tê. Bejn û bala wê çawa nala sivîdarekê li vir devê çema şîvê bayê ereşemanî lê tê. Ji 33 çiva çikev nakev bejn û bala wê xatûnê wê îro wê xatûnê wê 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 keçikê. Ay lê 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 xatûna min ê lê Amana wele nala karwanê Hecî Bedirxan Begê Siyamedê Silîvî çûbê jê cezên Lahorê qilê demir qeranê xeybê Xatûnê cêyê berê xwe danî îro bê bêriya hanê. Deynek bera dengê min bê û ez ê wes bidim wesfê wê horiyê wê xatûnê. Mehbeda li vir dilê min tenê enî hoveka hîvê. Çavê reş û belek li mana lala benda qurixê nala nala hibra li kaxitê. Birhê wê çawayê nala dêla qitikê bêvlekê çilakî lê. Ama mîna mazikî ji mazê darê yî têrey eranê yî 306 pelê eranê xwe berda serê lêvê lê bi denik nala pela cixarê diran devê vêdey mîna heba birinca qerecdaxê Ama min di tirba bavê cenênî û avdayê bi 33 kaniyê deştê Aman lê bi denik nala pela cixarê divan devê vêdey nala qelema destî melêxê Çend guro vir nala hêka fêrî gêjî qirikî çawa yo şa boşa nala şûşa gêjî şûşî lempê Memik ya zoxî lê taximê sîg û berê wê nala cemekî camê car bikirê Ema bi qadî, bi miftî, bi mele lê digil mêja xwe divê. Zendê kalî kovayê nala xiyarê Edenê çar dîlimî yo orte bi xwê. Ema tilî diravê nala mûmê şimê. Xadûnê cêrê berê xwe danî berê lê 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 lê. Xatûna min lê mehbeta li be dilê min tenê besilê. Aya bêrîvanê berê tê bîra te. Ay lê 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 Xatûnê cêrê berê xwe danê bêrê Subhanallah ji Xwedê 1500 hecacî berê xwe din Beytullah mala Xwedê. Bi ser kevê ez heta ku dê çavên û bala zirav ketin herac herac bûye sewrî lo hadî mazatê Eman 1500 hecacî şaş kirin îro riya hecê temama vê pê tewaf kirî guharê xatûnê ji wan werê kevrê ez hedê kevrê hecê lê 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 Xatûna min lê mehbetayê be dilê min tenê besilê. Ay lê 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 Xatûnê cêriyê berê xwe danê bêriyê bandikî şivan lawê xelkê Bezgêr bikim ser xatûna xwe dê îro werî bêriyê. Gava şivan lawê xelkê pizgê dikir ser xatûnê tînî bêyê. Xatûn û cêriyê rûniştinî gîro li ber elbê. Çîmê karî bozî veya radanê li ber elbê. Ne ser bextê min bê digo nigê wê xweşiktir ji keçikê îro wê wextê. Ama ji gûzekê heta nîçogê deqlê qendro û salê mehê. Çîmê karî bozî veya dinara berfa serê çiyê. Sibetê taca kiroşka li çîmê. Hewke hewkê servana li pê te ye welê hayê lê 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 Xatûna min ê lê Çavê şivan lê kir li bejn û bala xatûnê Wek zilamê Iraqê wek gayê gibşolka bikeve hoz bigîro tê erdê Ama ava 28 çorba cevê wî tê lê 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 xatûnê hey lê lê way. Taw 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 ji bavê dilor. Av li ser çavê girt şivan çavê xwe vekir xatinê got Kuro çi bela te got xatin hesar bioxtî got dirêj ji mala bavê me hê. Got te pez vet bêrî hê êdî Mihemed pez da bêrî ca di berx çû Mihemed vegeran. Kavir baz dide Mihemed vedigerînê. Ê stewr çû Mihemed vegeran. Beran baz da Mihemed vegeran. Di fikra ki Mihemed hema wê gişî bidoşî. Hemed xwîdan da çarê xwe gora avê kulav ji pêyê xwe avêt mala bavê Heme şewitî ma tena kirêt. Çavê xatûn li çavên wî bala Hemed kir. Wek sarfayê cêriyê hat li xatûnê giya. Le ya şewit bin wan derket. Fatimê goha cêriyê goha gojîlo pê bes gojîlo pê ez ran pê pê kilamekê ba mî şivanî. Ev çima bû şivan ji bavê min. Îcar wê derê wê xatûn hêdî kilamekê bavê Hemed. Amanê ca Fatimê xanê digirê dibe loy oy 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 Ay lo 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 Ax mêvano, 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 mêvano Devê min a gerê wî roje ez xano Ez vate nake şivano, selwano, agavano Sê derga bilendê şerîfan dezgê dibê ma mêvano Serê Fatimê, bavê Fatimê, serê ceriyê dêka ceriyê vêsbê deriyê bi qurbano Ez têr û bara xwe didê vî Nigê şivanê min nigê çarox û gorano Piyê şivanê min piyê kulavano Serê şivanê min serê xîlikano Destê şivanê min destê dar û cunuhano Nigê şivanê min nigê qundrakî û gazîzmano Piyê şivanê min piyê çiq û helwana gavezano Serê şivanê min serê şefyano galano Gelek cara te kimê Hesenî bera naçava dano û gelek cara te tijiyê saetê ser qubra demaçê dê ser bejn û bala ziravê te berdano Tilîkê şivanê me tiliyê tincê karmano Dên û bala xwe tê mê dewsa ku sîlkê lî tilîka şivanê me xuyano Çi felek û dewran li serê te geriyayî Ama dij bavê min bûye şivano lo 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 Serê min qurban bû ma mêvano. Hemed got Xwedê heta ez evê îxtiyar ji kefîta xwe dernexînim. Ez ê tehnekê ji Fatimê xim heta şeş meh xwe neqedî Fatim besê bî. Hema Hemed vanê digirê digo lê lê. Axê ay lê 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 axê. Ewel kubarî mewalî mihbeta li bedrê min tenê Konê bavê te Fatimê mezinê giyona la xanê Deşta rawan dizê li biyê cadê sikê çadra kutanê Alî deştê yek zozanê Alî sûkê gîro yek dikanê Mala pîrê nifxana xwedê bê Digo Fatima Salih axa ziyaret kevlanê gîro pirgiranê. Dibê tu şivanê mala bavê te tê şeşmekê xwe naqedînî tu Fatima Salih Axa dilkê xwe diwanî lê lê me wayê tu heroj civanê wanê lê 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 Mehbeta li vir dilê min tenê hey lê lê way. Ama Fadimê va digirê digo loy Lewel mêvano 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 Devê min agirê ji eşqano Dibate nagê şivano serwano gavano Ew payizî bi şewdê gî û xweş payizî yî. Îşevadî mêvanê mala bavê min çi mêvanekî ji ezîzî yî. Ema memkê min Fatima Salih Axa baxla min wî gwîzê yî. Ez nema zanêm çi cayî qê gîro çi cayizî yî. Ez ê jê şeşêkê berxê duberanê yî jê riçêkê birca Qereçdaxê jê lê gimrûnê hîzê yî. Hege mêvanê mala bavê bi Fatimê ve hema qay nabê yê. Bira şevanî vê şevanî pê vê bê tewafa sîng û berê min Fatima Salih Axaxê. Bera şala te ya wî hidê ji ne ta firset bi çavê serê xwe bibînê. Bera wê rojê meka Remedanê êvara siûrê şeva Leyletul Qedrê. Bera sê derba Qul Huwallahu Ehed bixwînê yê. Bera ji melekê murheta kubara sibê yê. Ema bira ji xwe rê bine belkê pisê belkê pê bilîzê lo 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 Weyla kes qurban bûm ha mêvan oy. Aman carê Fadimê va digirê digo loy. Lo lo mêvano deşta rama duzê bi şewdê bi kakul û kuncî lê di cêrê gevoka min yanî kewnaringî xweziya min dilê wî xortî ama bi nigê xwe geriya bi çavê serê xwe dî. Bera dengê min bê webdekê xwe yê ewil zewicî lo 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 bêvano hey lo lo Zehmet dilaw. Erê Hemed van digirê digo lê lê. Ax xatûna min ê lê Mehbeta li ber dilê min tenê lê lê Bera dengê min bê dilê Êvara me tê êvara min xurbe yê Axê bihara min bi şev tê bihareka qetilmeyî Pezê bavê te Fatimê xilfey 1500 zêde yê Axê heger hero gewkarê te yê yê Te çaro gorê mala bavê te yê yê Belkî nesîbê min anê mala bavê te tune yê Axê Jinek min mala ebore ah wilo komek jê min jê heye Ez feqîr im belengazê yê tiştek di halê min tune yê yê bira dengê min bê te ye Bulxur heye dan tune yê dane yê sindik tune yê sindik heye arva tune yê lihêvek min heye bê rûberê Ema 24 bînetê heye yê zarokê min mîna karwanê mijga matem û tevaxê di min de yê yê Ez ê sibê bi serê ker mala xwe yê Ez ê bikim teva du hebûna zarokê xwe yê lê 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 Mehbeta li ber dilê min tenê hey lê lê oy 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 Ama Fadime Fadime digo loy oy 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 Ax mêvano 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 Divê min agirê ji eşqano û dibadinagê şivano zilwano gavano Tê denga levzê şerîfa dilgê divê ma mêvano Tirê Fadimê bavê Fadimê tirê ceriyê têka ceriyê eşîra me ma te dê bi qurbano Yewin mêvano ema deşta rawan duzê bi şewdê wa bi biyê vê biyahanê bi sebenî û bala zirar kirê sîwan û siyê. Konê bavê min Fatimê Medinê Neseriyê Nebiniyê Deşta Rawandizê dibiyê carê vegirtiyê Ez vê sibekê nizanim eslê şivanê me Ax çiyî lo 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 mêvano hey lo lo. Erê Hemed Baligê digolî Ewel kufarî mewalî Muhebbeta li bedilê min tenê Konê bavê te Fatimê me di nala pê Desta rava tu dê li biyê carê me digirê Tu siwala eslê min lawê şivan xelkê şivan lawê xelkê dikê. Suala ezê min bi giş keran berê ber bê Nawle giya û nebatê çolî Vê sê suala ezê min bi giş bayê kur lê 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 Mehbeta li ber dilê min tenê hey lê lê oy Fatimê goyla xwelî serê min bê. Ez ê keran xwe rê ber bi yekî de bigirê, giya û nebatê çolê, bayê ku 1000 newal û 1000 çiya li hev dixwe. Gêriyê ku 1000 carî xwe serê te bi. Ew şivanê ecêrî bi Îlyasê min e. Te çi bira dîlê feqîr ê min çi bi min qebûl kiriye. Erê. Got hema îro pê ve nebandê bêyî, cêriyê got ya Rebî me ew ruhey dibezê bêyî. Têja dilo ya pişta kona dilo aqil pev şêwî. Min dil nedîtî dibê dil zehmet e. Min ya tê dil zora êqil be. Got hema bi Xwedê gez eşîra me ma bihelînin ez xortek wekî tê nabînim. Êvarî hatin malê ji wan berxek bircê heşan Ê du şivan giya serê bêndira divê baz da hat serê goştê min zikr xwe kir berkur kadî wefatê wetê min siya xwe çavê xwe rakira min geleca vî şivanî bikiraya emrê min sed bavê min çûm xana û lûna duhîn ê du şivan bû dermale kur û dixwar bi heme sê çar parî xwar nexwar rabû ser xwe Fatimê got cêriyê narî man goha got te şîv rahîtê mesefê bê xatûn gotî va çekadê bê tîbe çeka bixin. Got Hemed goha. Got xatûn dibe çekadê me sibe çeka biçûn. Got wala ez çekê xwe danaynim. Çekê min gemarî nebûne. Got xatûn danayne. Keçê got hat bê. Wallah ke ew daneyne. Ez ê xorta bidîm çolê ez ê wî eyarkî dixim eyarkî. Alê qala xorta çolî bû feqîr û tirsiya. Çekê xwe danî şaş Fatimê re. Ê de ca Fatimê çawa kir? Hêdî berde çekê bavê xwe jê şand. Kondera dîzma bavê xwe jê şand. Kum û kuridekî bavê xwe jê şand û eba bavê xwe jê şand. Fatimê ki Mihemed xwe kir ê Mihemed berê axayî. Fatimê jî wê şevê Leyl Qedir kir deqe deqe li bende rokê yê Ra Rebî ya Rebî ro hinê ez dibê Mihemed wan çeka bî. Hêdekerî camê ra hêdî nîvê şevê pê panûta xwe bilind kir û ca di mite sindoqê xist. Û bavê diloy berê. Dê bendek li xwe kir û yek danî, ha ev li min tê, na wele ê din min tê, na xwedê eva li Fatimê xwe kir şorba nexweş a. Şeveqê lê xist lê nexist Fatimê ceriyê berê xwe da beriyê, bîna helhela kinêra xidêra ji Fatimê tê qolê zêran û paşbêligan û me'ra ser bejn û bala xwe da kiriyê, Fatimê çawa yê? Meya molik mewla te ya gewra gêsa hîva li çade roya nîyo bida gewra qeranê sodê derê dikan a melhema devê bîna şivana karan û berxa. Yewa şewa salan salan wê ceriyê berê xwe da bêjî. Hîna kî pez neşêriyayê roz derkete neket Fatimê ceriyê berê xwe da bêjî. Kekê Hemed bala xwe daye kuro ku va hatin ba Elî kir ku de pez û pêşiya wan bê serê de Hemed dêşin xwe ziraxan raketî. Dibê hêdî ê duşman xwe danî pêşiya wan. Xatûn got kuro kanî Mihemed got xatûn Xwedê seyir dêşê way xwe pişt wî qelacî pa day got na. Do min suala ezî qey qey ber xwe ketî. Hêdî dawa xwe daw zelikê xwe li xwe gerand Tirkî de Mihemed kî dey. Ha nerî Mihemed raketî. Ra serê Mihemed deste çewga xwe hêdî kilama kavê Mihemed. Heman cadê Fatimê vanê digirê digo lo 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 mêvano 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 Devê bi nagerê ez. eşqano Van nagê şivano selwano gavano Sê denga li zê şirîne dê Fatimkê dibê mamê vano Serê Fatimê bavê Fatimê serê cêyê têka cêyê eşîra me ma tecî bi qurbano Ê wermê balo bira dengê bibê de dirê min dibî Dinya û alem jî Hewa û Adem min ebdê Xwedê daketin erdê. Kes teş keskî ne çêdir li darê dinyê Konê bavê min Fatimê me di nala giro Li deşta rawan duzê li piyê carê ve digiro Heke do bi suala eslê te kir Ema ra bi eslê te çi bê min te serê xwe bavê xwe qebûl kiro Lo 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 Weyla kes qurba bi mamê vano. Ema Mihemed vanê digê digo lê lê. Ewel kufarê mewalî Ewel Mehmeda li bedinê min tenê Tu Fatima Salih Axa wa tê gulika serê şaxan û paxa wa tê ewşê li bi serê tawiyan û bawiya wa te tê fiyêkê heme wexta heme çaxa wa xê konê bavê te Fatimê me di nala girê yê desta rawa tu zê li piyê calê me digirê yê tu suala esê bi şivan lawê xelkê dikê yê esê min esê te çêtirê konê min konê bavê te metirê bezê min bezê bavê te bêtirê. Ewel me wanê ez û bavê te çêdirim her hovê bes lê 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 Mehmeda li be dilê min tenê hey lê lê Wada wilo bû hevdu hemêz kir hevdu bi ramosa re tire kir. Carkê Elî bala xwe dayê me Fatimê û Mihemed çawa dikin hema hêdî hêdî qirka Narîmanê ku danî erdê. Ew jî keze dikê me Narîmanê de Hemed rabû got xatûn got ha û ji îro pê bes wergêrî. Ez şeş mehê xwe biqedînim ez ê te bixwerim û dê herim. Şeş mehê xwe qedand, perê xwe send, çû hat malê, eşîra xwe rajê, Fatima Sal axa, xwe li sûrê Xwedê xwest, min edê hebû şew min serê xwe ji mir sand. De bigir qîza ma ne.